Serokê Amerîka Donald Trumpê li ser Twitter'a xwe gazin jê lawaziyên pêvajoya aştiyek di navbera Filistîn û İsraîlê de kir. Di doh sêşemê de wî hikûmeta Filistînî gunehbar kir bi vê lawaziyê û gef da govê alîkariya diravî li ser Filistîniyan qut bike. Wekû têzanîn got di meha Aborî de Serokê Trumpê Orşelîm wekû paytexta fermî ji İsraîlê re binav kir û ew biryar bû cihê nerazîbûna Filistîniyan. Ez dixwazim bêjim ku mafê Felistîniyan ne ji bo firotiniye û me destê xwe ji ber vê gefa bazirganiyê bernedaye. Pêkanîna aştiyê hin tiştan dixwaze. Lê Serokê Amerîka Trump wan têk birin. Wî hemû xebatên me bo aştiyê û azadiyê bin pê kir. Bi biryara xwe ku Orşelîm paytexta İsraîlê ye ya fermî ye. Her tişt wêran kir. Ew nikare bibe navbera aşitiyê ji ber ku piştgiriya yekîalî dike. Filistînî dibêjin ew biryareke şaşe û rexneyên tund lê Serok Trump û siyaseta Amerîka di derbarî Rojhilata Navînd û bi taybetî Filistînê dikin. Biryara Trumpê bo Orşelîm wekû paytexta fermî ji İsraîlê re cihê nerazîbûna piraniya welatên Erebî û gelek welatê cîhanê jî û desthilata Filistînî nerazîbûna xwe bi awayekî tund li dijî vê biryarê anî ziman. Dibêjin hikûmeta Amerîka bê serokatiya Trumpê bi awayekî eşkere piştgiriya İsraîlê dike û mafê Filistîniya bin pê dike. Ev biryarahan diyar dide ku Amerîka dest li ser cîhanê danaye. Amerîka siyaseta xwe li gelek deveran bikaraniye. Niha ew li ser Felestîniyan dike. Trump gefan li Felestîniyan dike ji bo aştiyê. Lê di rastî de ew ji bo ewlehiya İsraîlê ye. Lê wekû têzanîn got Amerîka mezintirîn welat e got alîkariya Filistîniyan dike. Got ji sala 2012 de ta sala 2016 ve Amerîka zêdetir ji milyar û 700 milyon dolar da bo hikûmeta Filistînî ji bo alîkariya mirovantiyê û avakirinê li Filistînê. Lê niha ew alîkarî di bin gefê de ye ji ber biryara Serok Trumpê. Ji aliyê xwe ve jî İsraîl bi dilxweşî biryara Trumpê pesend kir got ew rastiye û diva got ji demek zû ve bihata kirin. Sedî sed Serok Trump rast e. Ew tiştekî nayê bawerkirin ku tu bi salan li benda vê pêşveçûna danûstandinê bî. Wan ji çardeh Nîsanê ve xwe vekişandine û ji 4 salan ve dixwazin danûstandinan bi İsraîlê rabikin. Divê alîkariya diravî li ser wan qut bibe û ew li hişê xwe hay bibin û danûstandinan bi İsraîlê rabikin. Amerîka ne tenê alîkariya diravî dide hikûmeta Filistînê lê her wiha jî dide ajansa penaberan ya netewên yekbûyî got kar û xebatên wê zêdetir lê kampê Filistîniya û lê kerta Xezayê. Lê li gorî balyoza Amerîka di netewên yekbûyî de nekê hêlî di doh sêşemê de anî ziman got dibe ev alîkariyên daravî li ser hikûmeta Filistînê bê qutkirin ger ew dest bi giftugoyan bi İsraîlê re nekin. Heger ev alîkarî bê qutkirin wê rewşeke pir aloz û xerab li ser xelkê Filistînê bibe bi taybetî ji aliyê saxlemiyê û alavê jiyana rojan e.